Mehed el-Tetwîr û Demokratiyê yan Teqedum û Demokratiyê mehed berî niha jî hinekî dîtin me bi hevdûr kirin li Cinêv jî li Hewlêrê jî karê vê mehedê fedl nîzaatê li gelek welata kar kiriyê. Hatina wan Qamişlo cara yekemîn em wan li Qamişlo hevdû dibînin. Karê pê hatibûn ji bo gikaribin hevdîtinekê di navbera Encumena Kurdî û ENKSê dibikin. Me jî daxuyakirin bi wan re giberî niha rûniştiniya em bi wan rûniştine me gotine em amade ne em rûniştina bikin lê hinekî divê ecwa tehîye bibin hinekî ev mumaresatê tên kirin bên rawestandin. Ji alîkî dide yanî çendê îtîfaqata me bi hevdûr kiriye neçûne serî. Ême wek biryara Kongrê Siya jî em amade ne di bin rîayeta Serok Berzanî de kî cîheta duwelî jî hazir be em ji mewqifê xwe bahwer in û em dikarin bi hevdû rûnin. Me tiştê xwe yî heyî ji wan re gotin ino em karin vegerin îtîfaqatê xwe yî berê ki tiştê sereke şirîkatiya eskerî heqîqî hebe. Dû re ew meselê siyasî û ê îdarî jî pê re tên. Ewan dixwastin ino em li hevdû rûnên bêyî ki tiştek li ser erdê bê kirin ino tenê hema guhdariyê li hevdû bikin. Me got bêyî ki tehîa ecwaa bê kirin yanî ne meqûl û di wextekî de ge ev maresatana giş tên kirin û em em hema wilo bê bê muqedîmat li hevdû rûnên. Tu şertê me yî zehmet tune ne, tenê me got hinekî ev maresatana bên rawestandin û di bin rîayeta Serok Berzanî de û çi cihetek din î duwelî muhayid jî hebe û ew mehed bi xwe jî hazir be.